Qumar çi? Di van demên tarî de diyarda qumarê zêde zehf bûye di nav xelkê me de. Di van demên tarî de diyarda qumarê zêde zehf bûye di nav xelkê me de. Û mixabin lêstika qumarê ji derve û li mal bête lêstin û li cihên taybet û bi rêka înternetê, online. Belkî ez ne mafdar bim xwe bikişime vî babetî ji ber hinek sinûrên takekesî, lê ew qumarçiyê ji 24 saeta tinê mal kiriye cihê nivistinê wek otêl aniye serê kepûê mê, ez vî babetî bi we re parve kim û em hewl bidin rê li ber vî karê xerab bigirin. Qumarçî ne bi tinê xisarê li xwe dike, belkî derdorên xwe jî bi agirê xwe dişewitînê. Malbat, heval, cînar. Encamên qumarê ev in, arîşên civakî, kuştin, zîndan, karê diziyê û belkî gelek karên neexlaqî jî û heta redê hewldana xwekuştinê. Û li welatên Ewropa jî hilweşandina xêzanê û jêbirina zarwa ji aliyê hikûmetê ve. Her me kire behsê vê xalê, min divê bi te rohn bikim. Gelek cara em dibihîzin ku zarwên filan kesî jê birîne ji aliyê yasayê ve. Gelek sixûmet hene ku yasa zarwa ji xêzanê veka, lê sixûmeta serekî ew e ku mêrik qumarçî ye. Arîşa di nav xêzanê de çêdibin. Û ew zaro van arîşa li qutabxana û mala zarwa dibêjin. Û bi van rêka yasa zarwa ji xêzanê vediqetînin û xêzan têya hilweşandin. Îro dema em qumarê wek dişmin deynin û ji dora malên xwe dûr bidin, berî em dost û hevalên xwe bi der bidin. Heta bi vê dirê em gihane taliya vîdyo. Xwezî peyama me gihişt ba wan qumarçiya û vîdyo me dîtbane. Lê ez bawer nakim ew wextê wan çê bibê ji ber qumarê rabin û vîdyo me bibînin. Bi dilibê qeremaçê Tariqê. Silav.